gelek westiyam jivi cihi Hema bejez bûme parçeyek Jivan dîwarên sar Tirsên min yên zaroktiye Ez xendiqandim Wekî her car tiliyên tenê tiye Di qirika min de ne heke tu diçî Tenê here lê sîbera te wekî Qetrane bi erde ve zeliqiye Ew min bernade Ew min dixwe şikesti her parçayak rüye min dibirre dengeta ew denge ku ez kirimedî nihatene bê dengiye ka kerdi guhên min de ye ew birîn naxwazin sax bibin her ku ez destê xwe lê didim Xwîn jê diçe beş gelek rast e gelek kûr e Tiştên ku dem nikaret jê bibe Gelekin zeman ra westiya lêş berdewam e Dema te dikir hewar min ron dikin te paxij dikirin Min zanibû ez deryayekê di hundûrê xwe de kom dikim Her tiştê minî, her êşa minî Ma tu nabînî, ez di nav vê odeyê de helyam Pencere girtîne, lê hêjbayê te tê jor Ez her şev bi mirina te re radizêm û her sibeh bi bîranîna te re dimirim Bes e were min bibe An jî sîbera xwe bişewitîne